Abdullah Aslam doğru haber. Gelo êrişên Syonistan wê bisekinin. Êrişên Syonistan li ser Geze û Lübnanê dewam dikin. Hin nediyare ku encamên hilbijartina Amerîkayê çi qasî û bi çi awayî tesîrê li ser şer û herbê bike. Serokê nû yê hilbijartî yê Amerîkayê Donald Trump kesekî tucar e. Bêşek û bêguman ew ê binêre û bifikire ku şerê li herêmê wê tesîrek çawa li ser aborî û îqtîsada wan bike. Ger bikaribe bigire çavkaniya pereyên ku wê ji welatên herêmê ji bo İsraîlê gesp bike û ji bo İsraîlê xerç bike. Seknandina şer ji bo wî ne muhîm e û dibe ku dev jê bernede. Bi giştî tu pirsgirêka wan bi rijandina xwîna Müslümanan re tune ye. Rijandina xwîna Müslümanan ji bo wan ne muhîm e. Kengê dîtin ku şer û tevlîhevî giyaştiye merheleyeka ku heta ziyanên bi can, mal û milkê wan bikeve ew bêdengiya ji bo wan wê berdewam bike. Trump beriya niha gotibû ew ê şer û herbê bi dawî bike. Lê wî jî eşkere kir ew ê destek û piştgiriyê bide qatil Netanyahu. Ger bê hesabê wan dikarin şerê Rusya û Ukraynayê bisekinînin. Jaliyê her kesî ve tê zanîn ku zavayê Trump Yahudî ye û di dema îdareya dawî ya Trump de di destek û piştgiriya rejîma îşxalkera Siyonîst de gelekî tesîrdar bû. Di dema wan de Qudus weka paytextê qaşo dewleta İsraîlê hatiye îlan kirin. Tê zanîn ku kesên destekê didin İsraîlê çavkaniyên xwe ji bo lobî û mihraqên bihêz a Siyonîstên Amerîkayê digirin. Piştgiriya Müslümanên li Amerîkayê di van hilbijartinan de bi giştî ji bo Trump bû. Joe Biden bi eşkere û bi kustaxî desteka xwe dide Siyonîstan. Kesên xwedî wijdan gelekî nerahet dikir. Ji ber vê yekê bi awayekî Müslümanên Amerîkayê bi zorê û bi mecburî rayê xwe dane Trump. Heya ku Müslüman nebin yek û wehdet û li dijî van zaliman hêzeka navneteweyî amade nekin, ew ê ji her zalimekî ku hewlê didin xwe distirînin wan darbeyên bixwin û têkevin nav ezaban. Bi rojane bi milyonan însan li ser hilbijartinên Amerîkayê sekinînin û nirxandinan dikin. Ji ber ku ev însanan ji nava xwe nikare hêzekê derxînin û bêhêvî dimînin, mirovan qehr û perîşan dike. Ji ber ku Welatê İslamî derbarê barbariya İsraîlê de nexwedî bernameyeka berferehin, dereceya zîlletê eşkere dike. Hewariya li alema Xerbê şerm û fediyek mezin e ji bo Müslümanan. Hal ev e ku tu derd û armanca wan tune ye ku tu kesî xelas bikin. Çiqas em herin li derê wan bixin û li ber wan bigerin, ew ê ew teklîfên nû yên koletiyê bersiv û cewabê bidin me. Divê ümmet bibe yek û wehdet. Müslüman bencem hevdû, divê Tirkiye, İran û Misir bi hevre li ser riya hevpar û müşterek bimeşin. Nebêjin erê lê belê nayên cem hevdû. Xeynê ji vê yekê tu rê û çareyek tune ye ha. Bila wehaya we jê hebe. Ma kafirên ku bi hevra şer kirinin û bi milyonan ji hevdû kuştine nehatinin cem hevdû. Bêguman ihtimalek mezin e ku dewletên piçûk li dora hevdû bên bal hevdû. Lê divê ji bo vê hêza bêçêkirin jî mesuliyetê bînin bîra xwe Xwedê hêsan bike.